Piştgiriya YPJ'ê me jî wek xebata Rojhilata Navîn hûn zanin di nav eger Em îro hatine piştgiriya kampanya YPJ bikin yê ku ev duh hat destpêkirin. Vê kampanya ku îro em bi dengê jinan dixwazin bilind bikin ji ber ku îro ev yekîne li ser asta cîhanê jî tê naskirin. Ji bo vê jî gelek jin bi heyecan in ku vê yekîneyê nas bikin, piştgiriya xwe jê re pêşkêş bikin. Nameyên ku hatine destê me weke xebata jineolojî û naskirina jineolojî zêdetir ji Misir, Sûdan, Yemen, Lubnan bûn. Bi hezkirineke pir mezin ji vê kampanyayê re pêşkêş kirine. Xwestin ku dengê xwe ew jî bidin, dengê xwe bilind bikin ku jin li ku derê dibe bila bibe kare dengê xwe bigihîne, kane xwe rêxistin bike, dikare Piştgiriyê hev bike. Ji bo vê jî em wek komîteyekê ango çend hevalek hevalên ku di nav xebata jineolojî de em kar dikin me xwest em werin vê nameyan redest bikin û em hinekî rewş rewşê jin jî di hundirî roja îro ya ku entegrasyon tê meşandin em rewşa jin jî di hundirî vê yekê de binirxînin. Bi rastî jî ev pêvajo ji bo me girîng e, ji bo ku em piştgiriya rêxistina xwe, şoreşa xwe û hêza xwe bikin. Ji bo wê niha di şoreşa Rojava de belkî niha em di rewşekî pir zêde hêsan, pir rehet re derbas nabin bi rastî. Û ev siyasetê qirkirin, ê dagirkerî, ê tinekirin herî zêde ev siyaset Çand û berxwedaniya jinan ji xwe re dixe hedef. Min hemî we lêkolînek kiriye kêm zêde, zanist, jin, dîrok. Mesela vana tiştek pir muhim in. Hebûna hebûna vê civakê, hebûna dîrokê, hebûna cografiya heyî esas bi çi bi çi wateya xwe qezenc dike? Bi bi keda va jinan qezenc dike yani. Ema mesela pergalekî wisa har heye kî pergalekî yanî di asta ku her tiştî înkar bike de ev pergala kapitalîst a reesmalî tiştekî weke nirx nav lê nake. Yani pergalekî her tiştî tine dike, her tiştî dişewitîne, her tiştî bê qîmet dike, her tiştî bê bê mane dike. Ema halbikî civaka me û teva hebûna jinan bi bi nirxê civakê re hebûna xwe diparêze. Înha mesela çend sal hema 14 15 sal vê şoreşa li dar. Yani ev şoreş çima hate hedef girtin? Esas bedîleke li hember pergala mêr, pergala desthilatdar, li hember pergala ku her tiştî di berjewendiya xwe de dimeşîne ev bedîleke alternatîfeke yani. Ev êriş li ser vê şoreşê çima hat kirin? Û bi destê kê yanî bi kîjan hikûmet? Ji bo wê mesele çawa bêjim armanca vê şoreşê parastina têkiliyên wekhev, çanda demokrasiyê, yekbûna jin û mêran, di civakê de aramî ava kirin, bi rastî bingehê pêşengtiya rast di civakê de avêtin. Ev şoreş xwe li ser vê ava kirina. Şoreşa Rojava jî şoreşa ku 15 sal in li ser piya ye bi rengê jin çêbûye ne. Çima dinya alem matmayî ma ku li vê şoreşê mêze kir? Eger ne jin ba, ne hebûna jin ba, ne parastin ba, ne hêza parastin ba, Xwedê kesek li me nedipirsî yanî gelek şoreş çêbû li ser piya man. Yanî wek YPJ elbet em xwedî îsrar in bi rastî. Yanî îsrara me divê de heye ku em min gotiye mesela li cem civaka xwe, li cem jin, li cem raya giştî eger hêza parastina jin wek YPJ fermî tê qebûlkirin ev ji bo me pîvana herî bilind e.